Careke dî hûn bi xêr hatin û xelekeke nû ji podcasta bi Kurdî. Em her berdewam in bi zincîrên xelekên bîranînên Doktor Heznî re ku me biryar dabû pê re ku wa sebetê bîranîna û serbêhatiyê xwe bi me re ve bi podcasta bi Kurdî ve parve bike. Em jî kêfxweş in bi rastî ku em bi temaşevan û şopîneran re va tişta parve bikin. Xeleka bihurî me bi hev re şopand çawa ew zehmetiyê ku Doktor Heznî kişandin heta ku karîbû ji rojhilat derbasî bakur bibe û ji bakur jî bi wa biriya qaçaxçiyên û ew riyên çiyayî zehmet heta ku derbasî rojava bûn û ew derbasbûna biriya trênê ku ew trên na ku her kete her du sînorê Sûrî de û Tirkî û Sûrî de ku mehmeqeya va êdî ji wir jî te dît me ji me re daxuya kirin çawa bi zehmetî giha Tirmespiyê. Doktor Heznî em naxwazin behsa ez dixwazim tu tu ji me re bêjî ji bo lo dîsa tu bi xêr hatî di vê xeleka nû de. Xêrin dar bê sax bê doktor. Em ê niha doktor em gihana gava hûn ji wê dewriya cêba hêzên ew ewlekariyê ewleya Sûrî filitî nuxtê ku birê de navbera her du pira de hûn sekinandin lê baş bû weke divê hûn xilas bûn yanî ji wana. Ez dixwazim vêce Berê we li Tirbespiyê bû weke te ji me re got berê te li Tirbespiyê bû lê tu dît tu bi xwe wê çaxî yanî şoreşa Başûr bi xwe yanî navê wê ew desthilatdariya Sûrî rejîm ditirsan yanî gelekî yanî cirawa xwe nexweş dikirin. Vêca ê te weke kesekî du cara tu çûbûyî Başûr tu tevlî vê şoreşê bûbûyî weke bijîşkek te alîkarî dikir. Pêşî ji me re behs bike çawa pêşwaziya te hate kirin nav ehlê te çawa dîtin ev û pey re êdî em ê behsa wa zehmetiyê ku te kişandin pey re yanî weke kese kesekî ku hatiye û desthilatdariya Sûrî te dît istixbarat û û sîxur zehf bûn yanî dikerim ka. Belê ez weke min gotî di dawiya xereka çûyî de birayê min Fêrezûr û zarokê xwe û jina wê nar li nava bûn. Wê dêman ez gelekî nemam rastî li Tirespiyê ji ber ku gelek serdan û na dihatin malbata me ji xwe weke bê hejmara wana bi seda bû ji xeyna kesê dost û heval û na dihatin êdî ez tirsan ku çavê yê ewlekariyê bikevine ser şopa min de û me bigirin. Êdî ez piştî ez bawer dor mehekê tişkî wilo bi berê xwe da çûma Helebê li wê dê jî demeke baş ba li wê dê rehmetiyê têkoşerê hêja Kinanê Egîd li wê dê ez gelek caran çûm mala wî û ez demekê li Helebê mam ji wir jî îdê çûme Şamê bi rastî vêca ez ketime wê ewê de ez ê çawa karibim ji ji Sûrî derkevim. Ne paspora me ti belge destê min de nebû. Paspora Sûriyê nebû. Paspora ya Îranî ku ez cara pêşî di 72 te pê derketim ew jî nemabû. Erê. Ti dokument destê min de nebûn vêca ez çûme Şamê li wê dê gelek siyasetmedarê Kurd di wê dê bûn. Belê. Yek jî wana ku biryar kir Doktor bibure divê divê bibure doktor vê dema dema gevat li Tirbespiyê û çûyî Helebê wana heyê van istixbaratî Sûrî te alî te de nehatin yanî Na, kesek na, yani nizanim kesî kesî ji ware negot yan jî jê xilas bûm. Li Şamê êdî Ayşegarî rehma Xwedê lê bê. Min gotê de min gotê karibê pasporekê ji min re peyda bikê. Paspora me ya Sûrî de û ya ya Îranî jî ji xwe nemaya. Hingî doktor ji bo temaşe ji bo temaşevan hinek jê Elî Şingalî nas nakin. Elî Şingalî hingî berpirsê çi bû bi posta Şamê? Berpirsê liqê Mûsilê bû sala heftê wexta çûn destpêkê ji xwe li Mûsilê bûn piştre ji bin. ku hikûmetê wa gelkî zehmetî ji wan re çêkirin. Belê. Berê xwe hat nêzîkî Serisengê wê dê. Erê. Navbera Amêdiyê û Bamerê de wê dê cih meqerê Partî Demokratî Kurdistan wê dê bû. Ew bû Fadil Fadil Metê Fadil Mîranî hûna wê dê bûn. Vêca piştî 4-5 roja hat ku wela ew doktor Xwedê bi dest min neket ez dikarim ji te re peyda bikim. Ma ez Mam Celal vê dê ez jê re bêjim ku çawa ta bêje erê Mam Celal ez wî xweş nas dikim erê wela jê re bêje. Werhasil çê jê re got me êdî randevok da hev li qehwa Kemal nêzîkî qehwa dirix qehwa heval erê hemû ji cama ji camê ewna ya. Erê. Bila ez im û amêm Hacoyê û birayê Feyrezûr em li wê dê ne û wê em li hêviya Mam Celal bûn. Mam Celal kete hundir û da her kes wî nas kir û wê dihêz divê derî bexêr bê kak doktor bexêr be ez bi zdeha min got Xwedê yek kesayetiyeke weke Mam Celal 100% ha yanî weke bê yên û bedarî wî naşin ew ê na. Çav ser in erê. Bi Xwedê ez av av çûm. Hat xwe av kir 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 werhasil camêr pasporeke nik û nû ya Iraqî ji min re peyda kir. Gote min got doktor êdî mohra ew wana jî lê xistibû ya derketinê ya yanî weke vîzayî bû nizanim çawa bû yanî bikarîbû derkevim xwestê navê xwe tu çilo deynê tu dilê xwe yî. Gora weke bê bawernamê xwe yê yê bijîşkiyê wana ma kir navê xwe yî temam min jê bêjî hez. Belê niha doktor wextê bes ez dixwazim pirsekê ew Mam Celal gava te dît ew cara pêşî bû yan jî wextê te li başûr te ti carî we hevdû nedîtibû? Dîtina min ji Mam Celal re na min ji te re ew got wexta ku ez li cara pêşî li kongreyê Komela Xwendekaranê Kurd li Ewropa sala 1963 min dît. Belê. Hingî teyî min gotibû ka Erê te got ji me re em mebesta min li başûr Bideka ser navê Mela Haco Berxî dijî rehmetiyê Mela Mistefa de min gotibû herin jê re bêjin ew carek û cara di dua wexta êdî sala 1970 wexta min dîploma xwe min xilas kir û ez çûm nav Kurdan hingî ew nav Mam Celal û Brahîm Ehmed û Elî Eskerî û Nûrî Ehmed Tahir û Şawiş tev da tev da hatibû ê rehmetê Mela Mistefa rê dabû wana hatibû. Belê. Mucedîdna min û wîna çend care dî çêbû biştere got ez bawer dikim ku carekê ew lejna hanî hanî lejna ya îstîşarî ya ji Mela Mihemedê Fexrî û Hanî Ehdî û Hacî û Abdullah Mela Elî û Xalid Meşayix pêk dihat ewna gotibû wana carekê em wara bibire cem Mam Celal wê dê. Kinanê Ekîd tenê na rehma Xwedê. Belê. Ev paspora xwe mistand û êdî êdî bi kar û bara xwe kir. Ez di texmîn dikim nîvî yan jî dawiya heyva Şibatê bû. 1976 bû wî çaxî na? Na, 76, 76. 76, erê. Erê, ya sê heyva yazdeha ji ew ê ji Mehabadê ez hatima derbasî Bakurê Kurdistanê bûm ew ê çawa gihane heta Tirbispiyê êdî bo sala nû 76 paspora min destê min de ya û bilêta tarê ji min ji xwe re qut kir Elî Şingalî û birayê min Feyrezûr ez gihandime firokxana ya Şamê. Min di rê de min got heye bisekitînin divê û li hêviya bimîne heta ku ez bi rê bikevim. Heta we zanî ku êdî ez ji cihê kontrola paspora wana jî xilas bûm. Got baş e. Wala ez ketime rêzê de rêza wê wana de şerîpana ya yê ku wê çina Almanya tayara me de dor saet 12 nîvê şevî bû. Belê. Derbas bûn û derbas bûn giha me paspora xwe min dayê de gotim go rûna, go li vê dê rûna. Carekî bi. Me hinekî ez ew bûm me îşaret da birayê xwe û Elî Şîngarê bi wala xwe ya dikê wekî astengî ji me re derkevin. Wilo bû derbas bûn heta êdî kes nema. Yanî kontrol me rêwiyê ku çûna ketina tarê de tev de derbas bûn kes neman gotin min got were. Tu wê kêliyekê de wexta gotin were ronahiya metar bi carekî tefa. Yek lampe nema. Ev çi bêxdoşî bû? Erê şansê min baş bû. Ez li pey min gotê de min got min got min xilas bike çi lazim bê ez ê bidim. Yanî ber pê ber pê anî got ez ê perat bide ji bo yê ew bike. Gote derbas kî erê. Go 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 ka ez ê bezînim. Yanî weke go wê çêkem yekî ji xwe meztir. Wilo kire wê axirê de. Wala çû hema şû teqrîben hê tariya û tariya ez cihekî rûnand me hat derbasî hundir bû got hat. Ta got hat dilê min kete cih da. Erê. Dinya tariya cüzdanê min xwe alî jê pênceh xelîtka min min pênceh çek bûn hingî. Çekê pênceh mark hingî mark bûn ji xwe. Ji alîkî pênceh mark û ji aliyê dî ve sed mark çek bûn. Di wê reşê de ji bedêla ku ez go me ev çiqas in go 200 a go baş e. Wala êdî Ew rêwî hema bêje tev de şerîpane wa hê diket li balafirê de wî da raşe bêje wî raşe çanteyê bim û hêdî hêdî ez rûn ez ket me ez jî ket me balafir li ser kursiyê xwe rûniştim raşte cuzanê xwe ez meyzê bi gava yê pênce pênceh pênceh neyê seda seda ez ew ha lampa pê bikevin bibînî got me ew kiriya wê ê niştarê derxast. Werhasil weke bi dawa xwe jî nivîsê gotiye bi hêkeyê sêzerik kir heta dikê tayare ji medarê biçû. Bi silametî derbas bûyî. Yani wî çaxî gava te berê xwe da yanî yani ew pasporta dabûne te pasport xwe yani nîzamî bû yani iqtê mam Celal te anî bû. Ne pa ne qaçax bû bes navê te ser bû. Sexte bû lê ewa yani ew dezgehê goma mewlanê kes hemû jî weke bê ê normal bû lê Berê te li Berlînê bû li ku bû wê çaxî? Bila berê min li ew bû berê min li Almanya Rojava bû. Berî hingî wexta ez çûm der têkiliyê biçebû li Bochum kiribû dilê xwe hinek ailê me ji me hebûn li wê dê ji mala avê me Serhan bûn hinek kesê dî bûn min nas kirin. Çûm avê çûm ez bi belkî li Frankfurt peya bûm û îdî ez çûm Bochum li Bochum çûm cem profesorê xwe Profesor Rosenthal ê nexweşxana Joseph Hospital gotibû min gotibû wexta tu bi silametî tu vegerê cihê te cem min ez ê hêjtan. Ez çûme cem bi rastî ew kir gola mixabin cih nîne lê ez ê ez ê cih ji te re li nexweşxane kirî têkilî bi profesorekî dî re nexwe li bajarokekî biçûk ew kir li wê dê emeliyatê ew ê çêkir bêhtir yê yê xwe Stroba yê stroba lê çêkirin. Li wê dê jî çend heyva ma mor hasil bi çend ew guhartin nexweşxane bi guhartin yanî ji her her beşekî meselen neştergeriya ya damarê xwînê ew ê stroba yanî weke bi demenda taybet bi rastî hebûn weke spesiyal hinek wara da êdî ewa xwe bi bav kiriya dawî li Hêrdê û Recklinghausen Recklinghausen min dawî kir îxtisasa xwe sala 1981. Yani çend sal çend sala sê sala dî te xwend pey pişî vegerayî sê çar sal. Şeş sala me hewa tevû wa wê sal û nîva pêşî ku min cem Profesor Rosenthal çêkiribû berî ku ez cara di du her ba Başûrê Kurdistanê tevû wêna êdî şeş salê îxtisasê di heştê wê de xilas bûn dê me ew dikir me berdewam kir bi karek li wê dê dikir û me li beşê ortopedî beşê yê hestûa şikestina Yê hestûa belê. Emeliyatê belê emeliyatê yê hestûa guhertina sîbokê emeliyatê yê piştê fetha ew ê disk prolapsiya disk. Doktor doktor wê erê. Wê demê de te te çawa debara jî xwe dikir te dît mana Almanya Rojhilat Rojava Rojava hinekî yani şixulî jî pêre wele na çawa bû? Erê de biştene ku sala sala piştî ku ez başû heftê di dua ez vegeraba ew ê bi dest ve îsasê kir li bo xwe cem vî profesorê ku navî ji te re got û bêje daha bêje sala 1976 de Ez vêca dîsa vegeram bi cem profesorê xwe û em ji te re gotî ez jî hatime cem. Û nexweş li gelek yanî sê çar nexweşxana weke bê beşte taybet de hebûn ji min re gelekî giring bû bi rastî. Vêca êdî weke bi ser gotî me xilas kir li rek li gaz tev de jî li wîlayeta Nordrhein-Westfalen. Erê. Zanim bi erebî kurdî de zanim çi. Na wilo bi Almanî ye pere. Belê wîlayeta herî mezin li Almanya ya ku ya ku bi rastî hejmara herî zêde ji Kurda jî li wê dê bû. Êdî li wê dê sala heftê û şeşa wexta ez gihame wê dê hingî Kurab de min jî li wê dê bûn dixwendin ew dikirin. Rehmetiyê Naîf kurê abê min Brahîm birayê Birayê ciwan birayê ciwan na birayê ciwan belê. Sala 1994 şehîd ket li Çiyayê Reş li Bakurê Kurdistanê. Werhasî li wê dê êdî me ew nas kir wîna jî ez bi ewa da be naskirin bi rêxistinê Kurdî yê ku yê ku bi rastî ew bûn yanî pêşketin û milet li wan diciva bi rastî êdî ji wan re dengî digotin apoçî hê hingê yê kongrê 1978 hê li dar neketibû yazdehê 27 11 1978 kongrê xwe çêkir navê xwe kir PKK. Vêca bi navê apoçiya me ew nas kirin xebat kirin ew dikirin me ew nas kirin û hêdî hêdî têkiliyê min wê dê bi rastî bi wan re çêbû. Sala vêca xweyê min û birayê min wana digotin were were heta xweha min Gulîstan helbestvana şerek çêkir. Wer wera keko wera li welatê xwe vegera xwişk û bira hêviya te da tev de wer hasil gelekî xweşik ew kiriye. Rehmetiyê hunerbendê hêja Aram Dikran ew kire stranek straneke gelekî xweş. Wer hasil sala de çendê wê Mebesta we mebesta we ji bo vegerê Tirbespiyê vegerê Rojava yanî te dixwestin xilas erê erê Te ber bes te biryar nedabû nû tu vegerî Rojava na wextê tu çûyî tu xilas kir Berê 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 çend sal yani bi rastî bikiribû kê xwe da ez vegerim. Yani yani were hazir wê xuya bike bê çend cara vegerama wê. Belê. De yazdehê meha niha de 1983 ez hatime Şamê dîsa. Li wê dê îdî yek divê bawerdama xwe ya ya bijîşkiyê Divê tedîl bike. Belê û ya îxtîsasê ew bike. Erê kolokyum. Cêr digotin kolokyum. Erê erê. Wala doktor ez nizanim çilo min xilas kir. Wera piştî ev qasan wera vegera xwe da me tev. Bi Almanî bû were bêje bi Erebî. Erebî. Şûnê teqrîben. Rasta. Ez beşa ji dor meh nîvê bi çend pirtûk yê gînekologî yanî nexweşiyê ji da û yê yê nexweşiya dû înternet yanî taxliyê û ew çend furu'ê hana min peyda kirin. Wela min xilas kir. Min xweş xilas kir. Vegerama wê. Hîdê çûm Xanîkî min ew hebû li Şamê hebû. Ji va xaniyê li mesakin berzê digotin. Ez bawer dikim mesakin berzê. Berdewamiya berdewamiya taxa Kurdan li Şamê ciyê vebû. Rast e. Li wê de ew xaniyê êdî piştî li wê de dor ez û keçama xwe Gulşa û Laleş û Hêmin li Almanya bûn. Erê. Û vê tanî Perav û û Agrî li Qamişlo xwedê ewlad. Belê. Li ew ê li xaniyê me ew xaniyê li Şamê. Li Misakin Berzî bû. Em şûnê dor dem meha sê meha ez li wê dê mam. Heta weke min ji te re gotî me bawername xwe ew kirin tadîl kirin. Belê. Em carekê em hema bêje ewla dor heftiya di dua ya şeya zarok birena em li li berzê de merzê merzê em li merzê Merzê, belê. Bedî ji dişka ve yek çendek esker li pey yekî eskerekî dî dikevin. Polîsê sê eskerî pey yekî leşker dikevin. Erê. Kekê doktor ew girtin û bêje hay û reşo te çi xwariya. Bi pehîna bi kurba. Zarokê me hag navçe hêmin û laleş disê halo nedîtbûn hema xwe Nedîtin erê. Babo çima lê dixin û çi kiriya çi kiriya. Erê. Yani dîmeneke zêde nexweş. Belê. Weke bêjim me Travma, travma, travma bar çêbû doktor. Belê. Min got travma bar çêbû weke ji zarok tiştê halo nedîtibû. Erê, erê, erê. Travmaka ew bar çêbû. Erê. Eja em vegeram ew ê ew xanî îde firot. Belê. û li Qamişlo êdî me ew kir li nexweşxanek bi navê Mişfa Nafiz, Doktor Ahmed Nafiz. Yani Belê. Hem diktorekî jêhatî bû hem jî weke bi alîkariya ku bi kesayetiyê li Cizîrê ji tevan yanî weke bi ew det cudatî bi rastî netêxiste navbera ewla Kurd e, Misilman e, xaçperest e, ewla cem nebû. Însanekî humanist bû. Yani mirovekî zêde bilind bû. Di wextekî de Doktor, doktor tê bîra te doktor Nafiz wextê. Ha çawa xweş tê bîra me. Xweş tê bîra me. Xweş tê bîra me. Ji ber ku carekê wexta te biçûk bûm traktorê pêl bikim ew jî çîrokek ketiya. Traktorê pêl bikim. Keremke. Emrê min dor 11 12 salî bû. Min dixwest traktorê siwar bûm ket be ber ew ê da hema bêje ew sêlê ew ê çi dema bû ku me bihêrin bikine kebab rastî. Belê. Ew hingî bêje lingê min şikest û birîn bû serê min jî û lingê min jî birîn bû ez bir cem Doktor Ehmed Nafiz têkiliyê Doktor Ehmed Nafiz bi malbata min re zêde xurt bû. Taybetî bi rehmetê Amêm Hesen û Amêm Cemîl û bavê min bi teva re bi rastî. Belê. Bêje min ser navê wî da beşva doktor Nafiz. Tê baş. Erê ev sala sala 83 bû doktor na ev. 83 da ew ya 83 bû ke doktor û 84 weke bê me ew kir. Bêje me ew kir me wexta nû me xanî me kirê û me şa ew kir bi dest pê kir ez alava wana bikirim me çû Perê min zêde nebûn bi rastî têrê nedikirin. Belê. Tevî min xanî jî firot û pereyê min ji Almanya jî bi xwe re biribû lê têrê nedikir. Min divî bû ez kredîtê ji bengekê derxim. Bi rastî li vê dê ez dostê xwe yê bi wê tariya gelekî bûne dost Gazî Biro bû. Belê bû kefîlê te. Bû kefîlê min. Erê ew kir. Ez pê nehsa bi rastî bi dana wa wê kredît ez pê nehsa ji ber ku nexweşxane min gelekî bi ser ket bi rastî. Yani her kes vêna zanê jî. Êdî ez heftê 83, 84, 85 heta 95 ez wê dima. Doktor ji bo niha de behsa nexweşxaneyê kir di xeleka pêşî de gava nû me çêkir ya xelekayê pêşî de ew Semîr Semîrê Sebrî Ezem tu nas dikê ji Tirbespiyê niha ew jî li Swêd e. Wîna jî pirsek kiribû ji min nivîsandibû gotibû yanî em dixwazin Doktor Heznî behsa wan alav û ew tiştê ku bi kar tanî nexweşxana Nafiz de yanî hinekî behsa wê ezmûna xwe hinekî bikê çawa birêve dibir. Dikaribê hinekî ji bo Semîr wê. Semîr Ezem birakê hêja û jêhatî bû hinî derman ew dikirin. Belê. Ca ewna me me gelek da ber xwe bi rastî me gelek alavê yê ciraha vana operasyona me kirî bêje birayê me digot ku hezî heyş xwe hebe tu bi qasî ew dikê tişkû zanî got tê bi ser kevî. Bi rastî ez dibêjim hinekî ez xwe bawer bûm ser jî ketim elhamdulillah. Hinek jî ji ewê Emeliyatê pêşî ku yek bi ser dikeve emeliyatê ne gelkî mezin jî bin dê ku yek bi ser dikeve weke bê ew propaganda demkî çê dibe. Yek ji wana belê yek ji wana yekî Amûdî xortekî Amûdî ayîne cem min kîsekî mezin halo de navê wî de çê bûbûn emeliyat xwe gelkî asanî bû. Yani ha şoxlê teqrîben sê çarî saet belkî saet min re nekişand min derxist min tev de derxist. Bijî ew min nebe kir ji bo tev de derxist û êdî wên wîna ji xwediyê wîna ji destê hevdû digirtin bawer bike bi xwe re birine Amûdê. Hingî mezin bû. Hingî kîsî mezin bû. Êdî xwediyê bidin. Çend emeliyatê pêşî ku yek bi ser bikeve yanî ti komplîkasyon ew na çênebin êdî êdî yek beşe û nexweşxane me bû bi rastî mala tevahiya diktorê Kurdî ku nû dihatin min ji wan re texsîr nedikir ji aliyê rojekê bi wan re bazar û ew na nedikir bi rastî yanî wa jî bi çavê nexweşxana xwe re lê temaşe dikirin. Çi ew kesê yanî neşterger bûn yanî cerrah bûn yan jî yê navê daxiliyê bûn yê ortopedî bûn yê gînekologî bûn navê vana bi rastî ez bi kurdî û bi erebî nizanim. Êdî tu di wir de heta kengî mayî heta kengî mayî li meşfa Nafiz Ez heta 95 bi cedwê demê de kekê doktor heta 88 gelek birîndarê pêşmerge dihat tecebe gelek dihat tecebe û ji hemû awa ji hemû rêxistinê başûrê Kurdistanê ê Partî Demokratî Kurdistan bûn Yekîtî Niştiman bûn ê Partiya Komünîstê Kurdistan bûn, yê sosyalîst bûn. Xwe baregayê wan jî hebûn. Li Qamişlo baregayê wa yê fermî li Qamişlo yê Demokratî Kurdistan bû, Yekîtî Niştiman bû. Yanî pêşmerge bi çekê xwe ve nobedariya wan. Piştî 88 êdî 88 êdî yê bakur dihatin. Yê bakur. Birîndar û ewlad dihatin. Doktor em karin li vir bisekinin ha. Em ê xeleka me bi dawî bû, em ê êdî xeleke xelekeke nû dest pê bikin. Te re niha em gihana wê serdema ku ew alîkariyên ku nexweşxana Nafiz gelek bi Pêşmergeyên me yê Başûr hemû aliyê Kurdistanê re dikir. Em ê li vir bisekinin, rawestin û em ê xeleka bê dikaribê bêhtir bi firehî behsa wê wê demê bike û çi zehmetiyê ku te kişandin. Ji ber te dît wî çaxî rejîma Sûrî jî em dizanin çi rin çi awayî bû gelo ka ew zehmetî çi bûn dikarin berfirehî tu behs bikî. Saeta te gelkî xweş dîsa ser vê xeleka dagirtî ji Ya te xweştir. Wala em wiha bikin, em wiha bikin kekê doktor hê yani bê bêtariyê bê hûrgiliyê em ew bikin em tirsin sê çar xelekê dî jî çêbin wê wê gelkî dirêj bê. Werhasil tu çawa Xem nake. Xem nake. De baş e. Saeta we. Saeta we jî xweş temaşevanên hêja heta xelekeke nû bimênin di xêr û xweşiyê de.